Li Rojavayê Kurdistanê PD û PKK û rêxistina ciwanên şoreşger ya bi ser ve li siyaset û binpêkkirin û kiryarên xwe de li dijî gelê Kurd û Sunbilên Kurdistanî berdewam in. Ev demeke kiryarên wan gihiştine asteke metirsîdar di armanckirina mafê gelê Kurd û nasnameya Kurdan û yekrêziya Kurdî de. Êdî bi bêfedî û rêzgirtin hewla bêrewştiyê li beramber alaya Kurdistana pîroz û Serok Barzanî dikin ku herî dawî hejmarek xwepêşandan bi zora xwe li ser endamên xwe ji karmendên rêveberiya PD de û endamên YPG û YPJ lê bi cilên sivîl malbatên wan endaman sepandî li çend bajarên Rojavayê Kurdistanê encam dan. Roja duşemê 6 Eylûna 2021 PKK û rêxistina ciwanên şoreşger ya bi ser ve çend xwepêşandan li bajarên Hesekê, Kobanê, Qamişlo û taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li Helebê encam dan. Lê dewêneyên Abdullah Öcalan rêberê PKK û alayên PKK sloganê li dijî Partî Demokratîk Kurdistan û Serok Mesûd Barzanî gotin û hildan. Bi tometa têkiliyê bi Tirkiyê re cîbicîkirina berjewendiyên wê di şerê çekdarên PKK de li ser xaka Herêma Kurdistanê partî tometbar kirin. Li gor medyaya PKK û PD ji alîgirên xwe re belav dike û dibêje ev xwepêşandan ji ber kuştina heft kadir û çekdarên HPK yên ser bi PKK ve li devera Xilêfan li başûrî Kurdistanê hatine derxistin ku PKK Partî Demokratîk Kurdistanî pê tometbar dike tevlî ku partî ew yek bi yek carî red kiriye. Serbarî van xwepêşandanan perbenga roja yekşemê jî 5 Eylûlê grupeka çekdar ya PKK bombeyek destî avetin nava ofîsa Encûmena Niştimaniya Kurdî de li bajarê Dirbêsiyê û encama Teqînê de zirareka madiya mezin gihiştine ofîsa Enekesê û amêr û kelûpelên di nava ofîsê de têk çûn. Herwa heman grupê êrişî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Dirbêsiyê kir û ofîs şewtan hemû kelûpel û amêrên di nava ofîsê de şewtan têk birin. Alaya Kurdistanê jî û logoya partî şewtand û nivîs û sloganên dijatiye û nebaş li ser dîwaran dinivîsandin. Di êvara heman rojê de jî dîsan bajarê Dirbêsiyê grupên xwe li pêş baregehên Enekesê û Pedekesê kom kirin. Alayên Kurdistanê şewtandin bi gotinên dûr ji rewiştan bang dikirin digotin.